Hevkarê min Nûner Fatih jî çend roj in li Libnanê bi taybetî li Beyrûtê çû Kurd dîtin, xwest ji nêzik ve bizanibe ka rewşa koçberên bi taybetî Rojavayê Kurdistanê li wê derê çawa ye. Êrişeke mezin doh hatibû ser Beyrûtê, wî jî gelek program çêkirin. Nûner programa Rûdawê emro yan jî Rûdawa îro pêşkêş dike. Nûner niha ji Beyrûtê li gel min e. Nûner dem baş bi xêr hatî. Rewş çi ye nûner bi qasî ku tu dibînî? Silav Dilbexwîn. Ew sê roj e carekê dî Bordûmanên Îsraîlê ji bo Beyrûtê bi taybetî başûrê Beyrût navçeyê ku pê re dibêjin Zahiye navçeyê piştî min e gelek bi sextî tê bordûmankirin. Duh û vê sibê 11 caran ev navçe hat bordûmankirdin û berî duhê yanî du roj berî niha neh carên din hat bordûmankirin. Lê ev navçeyê di jêr desthilatê Hizbullah de ye. Bi hîç yanî şêweyek Hizbullah Rê nada ku mîdya tenanet dewlet jî biçe nav Zahiye. Lê xelk di nav Zahiye nemane. 800,000 akinciya Zahiye hebûn, niha kes di nav Zahiye nemaye. Hemî aware bûye, bi taybetî ji bo Beyrût û navçeyên dî ya dewrûberê Beyrûtê şar. Em wextê dibêjîn Zahiye, dibêjîn Beyrûtê parêzgeh yanî Beyrûtê mezin. Lê Beyrûtê şar wekî paytext ku heye. Xelkek gelek gelek zêde awarê wê derê bûne, ne bi tenê xelkê Zahiyê, xelkê Başûr jî, Başûrê Lubnan ku şer û pevçûn li wê de gelek tund heye û rewşekî gelek gelek dijwar e. Lê rewş li Beyrût şeş roj aramiyek hebû, lê di rojê şeşê mehê de yanî rojê piştî hilbijartinê ku li Amerîka çêbû, şeşê mehê çileya Hesen Nesrullah bû. Li wê rojê de carekî dî bordûman ji bo başûrî li ser başûrê Beyrût dest pê kir û niha rewşekî gelek gelek dijwar heye bi rastî li ser başûrê Beyrûtê. Îsraîl ji bilî Beyrût şer û pevçûn li başûr gelek li navçeyên Sor, Nebatiye û navçeyên wekû Seyda gelek heye û li rojhilatê Libnanê Beelbek navçeyê Bîqa li wê der Şer û pevçûn nîne lê gelek bordûman heye. Navçeyê bi qawek navçeyê qedexe hatiye ragihandin. Berî deh rojan Spayê a Îsraîl daxwaz kir ku hemî xelk bi taybetî li Beelbek, Beelbegê ya Hirmilê navçeyê malê xwe çol bikin û biçin dervê bajêr. Wekî navçeyekî Hizbullah yanî ew li nav Lubnanê bi Beelbek dibêjin mexzûnê Hizbullah. Rewş li wê der jî gelek xirab e. Her roj niha berî nîv saet jî bordûmana nû li ser Beelbekê hebû. Nûner tu koçberên me jî dîtin, te xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê Kurd li wê derê dîtin. Rewşa wan çi ye û difikirin çi bikin piştî vê rewşa xerab yanî tiştê ku tê de ne? Niha çawa dijîn? Kî alîkariya wan dike? Li pêşerojê çawa difikirin? Her li wir dimînin yan jî vedigerin Sûriyê yan jî çi dikine wana? Dil bixwîn. Bi rastî rewş a gelek gelek xirab di nav hemû awareyên ku yanî min dîtiye kesekî wekî Kurd xirab nîne. Mixabin. Kesê Kurd tune li vir. Xelkên din ku yanî malê xwe jî hiştine û aware bûne, xizmên wan hene, rêxiraw hene, cihek heye wan biçin ji bo wê yekê. Yanî eger cihê Malbatê wan bê, xizmê wan bê, her cihek bê. Lê Kurd kesekî Kurd tune ye. Hemî awareyên Kurd niha li Lubnanê xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Çima? 300,000 awareyê Sûrî li vir hebûn, beşek mezin ji wê 300 hezarê li Lubnanê xelkê Rojavayê Kurdistan bûn. Xelkê Rojava hemî zêdetir li Başûr in û li Biqaê jî hene. Çima Başûr? Xelkê Rojavayê Kurdistanê zêdetir li cotkariyê kar dikin, li felahetê kar dikin, di nav bistanên kar dikin û başûrê Lubnanê ku niha şer û pevçûn here here tund û sext li wê der heye, hemî navçeyê kiştûkalî û bistanên Libnanê ye. Wextê ku şer û pevçûn çêbûye, yanî ew Kurd, malbatên Kurd di nav wan bistanên kar dikin, hemî aware bûne. Lê kî wan li xwe digire, kî alîkariyê wan dike? Dewlet li vir tune ye. Dewlet nikare alîkariyê awareyê Libnanî bike, hawlatiyê Libnanî. Çawa dikare awareyê ya kesekî penaber ku niha li nav welatê penaberî jî de aware bûye alîkarî bike? Ew di wext ku min dît bi rastî rewşekî gelek gelek xirab e. Niha gelek yanî Kurd li vir jî bi xwe alîkariya xwe dike. Li vir jî bêkes e. Kesê Kurd li vir tenê Kurd e. Ew Kurdên ku penaber in lê di nav Beyrûtê dijên û di nav navçeyê hendek navçeyê dijên ku yanî pîçek aramî tê de heye û şer û pevçûn tê de nîne wekî başûrê Beyrût û hindê navçeyê dîn. Wan twanayê wan û qudretê wan jî kem e dilbixwîn. Lê çi dikin? Her malbateke cihekî wî hebe malê xwe vekiriye. Wan pirsyar dikin û civakê Rojavayê Kurdistan jî li vir yek du nas dikin. Pirsyar dikin ku kî heye, kî malbat heye aware bûye yan kî malbat heye ku li navçeyê metirsîdar e alîkariyê wan dikin. Hindek malbat heye pereyê wan tune ye, pere ji wan re dişînin heta ku bên veguhastin bi erebe ji bo başûrê Beyrûtê. Malê xwe vedikin ji bo wan, wan dihênin malên malên xwe û pişt re hewl didin cihek ji bo wan çêbikin. Dêra Kurdî li vir karekî mezin dike bi rastî ez min wî bi çava xwe dît. Wan alîkarî dikin û tensîqê wan û ahengiya wan li gel rêxrawê din hene. Wan hewl didin ku her kesek bikaribê alîkarî bike, tiştek bişînê her tiştek bê. Wan kom dikin, mistewdeek çêkirine û hemî malbatên Kurdên tomar kirin navê wan. Û peywendî bi wan re dikin û her şev tîm hene li vir wan diçin markêtan yanî diçin sûqê û bazarî dikin tiştên esasî dikirin û bi ser malbatên Kurd dabeş dikin. Bi rastî ew twanayek ku heye yanî twanayekî kem e lê ne bi qasê wê arîşe û zehmetiyê ku awareyên Kurd bi taybetî ya Rojavayê Kurdistanê niha li Lubnanê tê de ne. Dil bixwên wan. Yanî kes awir li wan nade û bi rastî rêxira û munezemat jî li vir yanî wan agahiyê wan nîne li ser rewşên penaberên Kurd ku li vir in û niha aware bûne. Nûner gelekî spas mala te ava ji Beyrûtê li gel me bûyî.